لەگەڵ نێزیکبوونا دەما هەڵبژاردنەی شارەدارین باکووری کوردستان و تورکیە کارین پارتیان گەرموگوڕ دبن و لە دژی هەف داخوێنین تون ددن. Divan rojan de Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê serdana çend bajarên Bakurê Kurdistanê kir. Serokkomarê Tirkiye li Xerpîtê rexne li hevserokê HDP girt û got ez matmayî mame ku çawa xelk deng didin van kesan. Mardin'e diyor buraya geldi Cumhurbaşkanı. Di gotarekê de bo xelkê Mardîn got Serokkomar behsa trêna bilez dike. Gotibû baş e çi pêwîstiya Mardînê bi trêna bilez heye? Dibînim dibêje çawa pêwîstiya Mardînê bi trêna bilez heye? Ez fikirîm divê bi gotana çi pêwîstiya vir bi balaverxaneyê heye. Lê hîn ez matmayî mame ku çawa gelê min deng bê wan zilaman dide. Baş e ku em xizmetê dikin gelo trêna bilez bo xwişk û birayên min yên Kurd tiştekî zêde ye? Ev di demekê de ye ku heta niha Sezayê Temelî hevserokê HDP behsa çawaniya vê mijarê nekiriye. Erdogan her wiha gev li Meral Akşener seroka İYİ Partiyê xwar û bi hevrêbaza HDP û PKK dazanîn. Ragihan jî ku Akşener bêbextiyan lê kiriye û gotiye Erdogan xelkê weke terorîst didizanîn. Akşener di roja pênşemê heftê adara 2019 di gotarekê de ji bo xelkê Denîzlî gotibû xelkê Denîzlî evên ku Erdogan wan bi terorîst binav dikin çawanin. Hanımefendi nasıl beğendin mi? Bak Kürdistan diyor. Xanima birêz çawa bû? Bi dilê te ye binêre dibêjin Kurdistan. Xanima birêz destê xwe xistiye nava destê wan. Tu qet nikarî piştrast bikey ku Erdogan ji xelkê re gotibe terorîst. Înca ji ber ku nikarî piştrast bikî divê tu baca wê bidî. Bahev parên te baca wê didin û divê tu jî bidî. HDP her bacê dide û temam nabe. Binêre niha kesên wan lê girtîgehê dema xwe temam dikin. Gulenî jî bi heman awayî. Dibe ku tu jî bi wê reyê re biçî. Çima? Ji ber ku tu nikarî bêbextiyan li Serokkomarê Tirkiye bikî. Niye? Çünkü bu ülkenin Cumhurbaşkanına iftira atamazsın. Kendürekte bunları inlerine gömdük mü? Erdogan li Ameda Bakurê Kurdistanê jî gotarek pêşkeş kir û got em hewl didin heta ku birayên me yên Kurd li Iraq û Sûriyê û cihên din nebin keresteyên lîskên imperialîzmê. Di heman demê de jî ew yek qebûl nekiriye ku navçeyek bi navê Kurdistanê li Tirkiye hebe. Şimdi burada Diyarbakır'da soruyorum. Türkiye'nin Ez lê vir lê Diyarbekirê dipirsim navçeyek bi navê Kurdistanê lê Tirkiye heye? Binêre ev zelam ne Kurd e jî binêre sextekariyê dike. Dibêje li Kurdistanê HDP bi ser dikeve. Dibêje li Rojava wiha dikin ku AKP û MHP binkevin. Birayên min bila li ser sindoqan zilleyeka wiha li wan bidin ku ji van têgehan puşman bibin ku bikartînin. tokadı vuralım ki bu ifadeleri kullandıklarına pişman olsunlar. Roja siyekê adarê gelên Bakurê Kurdistanê Tirkiye beşdarî helbijartinên şaredariyan dibin û dengê xwe jî davêjin nav sindoqên dengdanê.